Belê li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Ehmed El Sîno, Sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ku niha dê bawekî raste rast tevlî bultena Rêbaz News be. Silav û rêz Birêz Ehmed destpêkê de bila em nerîna te bizanin, şirova te bizanin ji armancên rêveberiya PYD'ê, girtina dibistan û peymangehan her wiha bêparkirina nifşê nû yê Rojavayê û Kurdistanê ji xwendinê. Spas te rê û ji temaşevana rê û ji karmendê Rêbaz News re. Bi rastî xwişka Delal em wek partî me daxuyaniyek jî derxist bi vê mijarê û me nerîna xwe da. Heqîqeten nerîna me pêşketina welatekî, nîzamekî, îdarakê, xwendin yek ji elematê esasî yê ku ev welat ew ev rêveberî, ev nîzam, ev hukm wexta ku merew fêm bike û ji xizmeta miletê xwe û qediya xwe û dixwaze devera wê pêş here, xwendinê pêş dide. Îhtîmamê xwendinê dike sîstemek ji biçûkanî ve ji zarok re datîne heta ku ew zarok dike hala wezîfî yanî camia distîne lê ev rêveberiya li devera me bi rastî bi eksa wê dişixule. Bin îtarê ino wela ev zimanê kurdî û medreseyê kurdî û ew lê heqîqeten bê dawî ye yanî karekî dikin dawî jê re nîne. Çi emelî ku dawî yanî hedefeke jê tune be, netîcake jê encam encamê wê tune be ew netîce xasir e, ew ew emelî xasir e. Bi me ev tişta ku îdare bi nisbet talîmê dike şikestiyê şikestiyê ji ber ku di bin wê musemeya li wela zimanê kurdî û em medarisê kurdî wê van zarokana van tulabana dûrî ilm û marîfeta di sîstema ku ya mu'teref di munezema UNESCO de wek ya dewletê van zarokana mehrûm dike ji wê. Ji xeynî vê jî van zarokana fêrî felsefak mueyen dike, felsefake hizbî dike, a îtîcahekî mueyen van zarokana fêrî wê dike, dûrî wê tişta ji zarokan ya ku lazim ku fêrî jiyanê bibe bi rengekî zana, yanî hezkirin, zanebûn, merîfe, hezkirina welat, hezkirina qiyem û merîfê ew wan fêrî seqafeteke mueyen, felsefake mueyen ji bo xidmeta tewecuha wan wek hizbek, wek wek teyarek di hundirê tevgerê de. Bi rastî ev tiştekî nakeve xidmeta emeliya talîmî ya terbewî ya ku tê xwestin. Belê. Birêz Ehmed wek em zanin ku adyolojkirina xwendinê ji aliyê Rêveberiya PYD'ê ve kervedanek berfireh li dûv xwe peyda kir. Yek ji wan jî rêxistinên civaka sivîl di daxuyaniyekî de ragihande ku dê xwepêşandan siba li bajarê Qamişlo dê were encamdan ji aliyê xwe ve jî ENKS'ê jî piştevaniya vê yekê kiriye. Di nerîna te de encamdana xwepêşandan û mangirtinan dê tu guhertinek çêbibe? Wela em jî xwe di nav wê dibînin. Em jî wek partî, wek Hizbi Demokratî Kurdî fî Sûriye El Partî, em jî xwe di navê vê ev ev ava ku sibê van munezematê Mujtema El Medenî em jî xwe di nav wê dibînin û em xwe li aliyê wan dibînin û bi rastî dibê ku em me di beyana xwe jî digotiyê yanî ewa ku me derxist vê meselê bi hacetê ino em zêdey beyanê tişkî bikin ev îtîsam ev ev jî hinek ev jî esalîbnî siyasî ne dextê çêdike tevî bi qenaetê min baweriyê min ev zaro ev mesail li cem wan ne gelekî muşkilake yanî pê jî nakin lakin neşateke darûrî em bikin bi hacete em em miletê xwe li dora em li dor hev bin dijî ev kiryarê ev ê ku nakeve xidmeta emeliya xwendinê û emeliya tişta lazim ji mentiqê re. Ma ne xwişka delal nuha ji xwe gerek di vê ezma anha de, di vê van zirûfê zehmet de çi ê aborî be, çi ê emnî be gerek van zarga ev îdara li deverê gerek tiştî ji vê bi eksa van tişta kiribana, gerek tersî van tişta nakiribana, gerek alîkarî kiribana. Nuha em berê me li ziftanekê yê bi hacete gerek mazot tewfîr kiribana. Gerek nan tewfîr kiribana, gerek gaz tewfîr kiribana, gerek damek dabana ser van mewada, gerek alîkariyek ma qey nabînin rojê bi dehê xorta û bi sedê xorta xwe li van hidûda dixin û xortê me ga di avê difetisin û ga di nav dara difetisin. Ev netîca van kiryarê xelet eva anha jî îja tişta mayî jî dixwaze wê jî wê jî nesif bikin. Yanî çend hebê ku mabin jî dibê ew jî çentê xwe dagirin û penaber bibin. Ev emelî heqîqeten tiştekî gelekî selbî ye, gelekî nebaş e, gelekî atharê wê û em dibînin ro bi ro xort xwe li hidûda û li ewa dixin. Ev jî yek ji wan tiştê netîca van qeraratê wan î selbî ne. Ev îtîsama sibe li pêşiya yo in. Em jî wek partî xwe di nav de dibînin û em dibînin tiştekî heqê û heqê tulaba û ehlê wan û munezemata û ehzab û em jî wek tevgera siyasî xwe dibînin di nav de û em ê muşarek bin tê de înşallah. Baş. Birêz Ehmed wek em dizanin ku pêşketina her welatekî yan jî civakek be di riya xwendinê re li ser milê nifşê nû e lê bêparkirina nifşê nû li Rojavayê Kurdistanê ji xwendinê dê çawa bandorê li civaka Kurdî bike di pêşerojê de? Wala ez dibêjim belkî min di gotina xwe digot ez dibêjim yek ji elamatê in nuqta tu nas bike welatek nîzamek ew li pêş e hala ku yê dîmoqratî û ew mane niha tu li dewletê pêşketî tu lê dinere siyaseta telîmî ya ya herî ku îhtîmam û rîayet û ciyê ciyê wek îhtîmama îdarê tevdî pê û çilo karibin vê sîstema ji biçûkanî heta ew ê lê evana bi min ev karaya newek ji xeynî me ku hala feraxeke di mujtema de çêdike û hicrê çêdike bêtir berê berê van zaroka ji devla bi xwendinê berê wan di eskerî yanî eskere li mujtema emeliyen dixwazin nifşekî çêkin ku mişbe bi seqafeta wan û û berê ji devla ku berê wî bide ew ê berî wî dide bêtir selehê yanî ew dixwaze ferîqekî çêkin cahiz be ji bo ji wan razim bi kengî wê felsefa wan wê seqafeta wan bi cî bînin yanî xorta wek xwe wek ew dixwazin fêrî wê seqafetê bikin wê felsefê bikin yanî eva anha qerara girtina van tiştan bêtir hala û zarok zivra xwenda xwe ew bike berê xwe bide vala bi wê çi bike berê xwe bide selehê û bibe ferîqekî eskerî û xizmeta ji wan kengî lazim be cahiz be. Baş. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Ehmed El Sîno, Sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî li ser beşdarbûna te şiroveyên ku te dane me.